Çi? Oo! Dayı ez zindî bûne. Bire kurê min. Ev çawa dibe? Marsupî, na, bisekine. Bisekine, hewceyê tirsê nîne. Hoba. Na, bisekine Marsupilami. Alîkariyê bikin. Na, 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 bisekine. Bisekine, bende be. Baş e, dol vê derê wenda bûbû. Divê em niha veqetin û wî bigerin. Ha? Ha? Marsupilami. Me tu pir meraq kir. Nuwaze! Tu baş ne wisa? Ku tarîk e, ji bo vegere malê em ê alîkariyê bikin. Erê, cihê wî ji me re bibêje em te bibin. Hey! Bibin wî bibin. Şef, şef, yê ku di qada înşaatê de bûye sebeba tehrîbatê Gelo kî ye? têkiliya wê qezayê û bûyera balafirgehê Gelek ye? şahidên Aram bin bûyerê ji behsa kerema xwe heywaneke re. ecayîb dikin. Aram bin, aram bin ji kerema xwe re. Wî heywanê êrişkar, tirsehêz, dirinde û bi talûke yê ku bûbû sebeba bûyerên do marsûpilamê bû. Çi? Yanî hemû bajar di xofê de ye. Polîs vê mijarê de çi dike? Ji kerema xwe re. Divê hûn bawer bikin ku rewş di bin kontrolê de ye. Aha bring him back alive. Wê ev nêçîrvanê xwedî huner wê mexlûqê biqefêle. Bawer bin wê ev kar di nav çend saetan de biqede. Baş e, mala te li ku ye? Erê hevalo, tu ji ku yî? Ji Queensê. Ji Brooklynê. Yan ji Bronxê? Ev gelo dibe ku ji New Jerseyê be? Hûn ê di nêz de bibînin wê dirêj najo. Ji navendê ji Beqrayê re mexlûq li derdora peykerê azadiyê hatiye dîtin. Tamam, wek min gotibû. Haydi em biçin! Ku em jê fehm nekin em ê ji ku bizanibin li ku derê dijî. Îcar min dor li te girt Marsupilami. Em niha ber bi peykerê azadiyê ve diçin ku Marsupilami berê xwe li wê derê veşartibû û niha lê ketiye kemînê. Bisekinin, bernedin ev hevalê me ye. Wê zarokê re ber. Xwazî ez 10 salên din ciwan bûma. Dawiya te hat dostê min. Erê. Bawer nakim! Çi holkirinekî wêrek bû. Di şûna ku bê girtin de Marsupilami vê hilkirina bi tehlike tercîh kir. Min ew qefalt. Bi rastî jî min ew qefalt. Min qefalt dewsa min ew qefalt. Û aha dawî. Ne mimkun e ku ji wê holkirinê xelas bibe. Ma heta niha kî bi ser ketî bû? Temam, em vedigerin stûdyoyê. Na! Bisekinin! Erê, erê, erê! Bi rastî jî ew e! Bawer nakim, ev nuwaze ye! Ux! Min dizanîbû wê ewqas ne hêsan be. Hadê nesekine. Em hîn jî dikarîn wê biqefêlin. Me ew qefand. Ugh! Vî dibin. Bilez bidin dû min wernadê. Lanet lê be! Nikarim wî rakim. Alî min bikin! Alî min bikin ez nikarim bilind bikim. Ey bisekirin hûn çi dikin? Tiştekî muhteşem! Binêrin, gelek baş! Marsupilami nêçîrvan xelas kir. Beklav li cihê ewlê ye. Holê hengê min xelas bû. Alîkariyê bikin. Ew me dibe. Em ê li biqelibin, baldar bin. Em ê li biqelibin. Wê ji kerema xwe re ev jî çi ye? Marsupilami. Ew li vir e. Hûn hîn ji bo çi sekinîne? Wî zû bigirin! Axa li wir e. Bi dû kevin. Ew li ku ye? Aha. Aştere. Na, nebe ez berdim! Ji vî alî ve. Hayde zû. Erê. Erê. Hayde bilezînin. Parçeyek jî penêrê xweşik de bigre lê û taybet şandiye. Çi? Ey bisekine. Ez ê nîşanî te bidim. Hoşte. Hoşte ra. Tamam maneya vê ya şer e. Leo? Bavo! E, Wî Marsupilami? e, ew ki dikarim her tiştî îzah bikim bavo. Ya rast Marsu pir kubar e. Ew ku tevgerên wî gelek baş in û ew bi rastî jî nuwaze. Lê navenda polîsan hemû li dû wî ne. Lê bavo, divê em wî biparêzin. Lê ku wî nêçîrvanê îxtiyar wî biqefêle, yan ew ê wî têxe qefesekê yan jî tiştekî xerab pê bike. Ew ne aîdî vê derê ye. Divê malbateke wî bi xwe hebe. Baş e. Guh bide min lo. Em ê hewl bidin ku çareser bikin, temam? Li Amerîkaya çîrokê yekem, qerebalixa bi hêrs nêçîra marsupilamiyan protesto dikin û vaye kesê ku dixwaze wî biqefêle rêzdar Bekalive. Hûn ê şîroveyekê bikin? E, marsupilami êrîşkar e, bêrehm û bi talûke ye. ku agahiyên ji bo girtina wî bidin me, em ê xelatekî 25,000 Ev dolarî gelek bidin. newş e. Marsupilami jîndarekî bê xisar û aydî daristanê ye. Ha, Marsupilami, bawer min kesê ku wê alîkariya me bike dît. Ji Marsupilami re azadî! Ji Marsupilami re azadî! Te ew dît? Ma tu dizanî ew li ku ye? Bawer nakim ku ez ê vê ya bêjim. Lê em dibêjin ku ez zanim. Tu yê alîkariyê bikî? Ek, yanî ji bo birina mala wî hewcedariya me bi alîkariyê heye. Çi ji destê min were ez ê bikim. Em ê civînekî çapemeniyê li dar xin û em ê nîşanî her kesî bidin ku marsupilami ne heywanekî bi talûke ye. Paşê jî wê biçe mala xwe. Lê divê marsupilamê bê veşartin. Ne mesele ye erê. Ji vê derê qet tev negere. Ez ê ji te re hinek xwarinê bistînim. Niha tu birçî yî ne wisa? Hoo! Bi hewayê piçûk bisikleta xwe jî kilît nekiriye. Wê ji bo birayê min bibe diyariyeke rind. Hoo! Panterek! Ji bo pêşî li diziyan bigire, zarok panter xwedî dike. Ehmed, ew marsupilami ye. Ew heywan niha 25,000 dolar dike. Erê, ev rast e. Wî biqefêle. Min tu qefal. Min deyne. Ez ji bilindahiyê ditirsim. Hey Marsupilami! Tu li wê derê çi dikî? Min ji te re negotibû xwe tev nede. Divê em bilez vegerin malê. Ew ê berdêla vê ya bide. Haydê, divê em wî biqefêlin. Hey! Li cihê tu yê biçî dîqet bike. Him? Wî! Marsupilami! Heh. Baş e, nêçîrê dest pê kir. Belkî live dipeyive. Min Marsupilami dît û hewcedariya min bi alîkariyê heye. Oh no, Modiso! Tu nikarî wisa ji min birevî. Wey Xwedê! Ez ê vê nîşanê te bidim. Temaşevanên ezîz, nêçîra Marsupilami dewam dike. Kamera 5, bisikletê ji nêz bikişîne. Meydana taymê bidin ekrana mezin. Binêre Marsupilami! Marsupilami! Min îcar ew qefalt. Oh na! Wî na! Bûyerekî mucizevî. Bi ser ketin û reviyan. Cihê xwe bisekine, qet ne li bi te. Ber bi navenda danûstendinê ve diçin. Di. Divê şopa me winda kiribin. Were Marsupilami êdî em dikarin herin malê. Bekulav dipeyive. Baş guhdarî bikin. Me dora avahiyê girtiye. Reva wê ne mumkun e. Canîk û camêran, xemgîn im. Em navenda dan û standinê ji bo demekê digirin. Ji kerema xwe re deriyên derketina acîl bi kar bînin. Ji kerema xwe re bilezînin! Bilezînin! Şêf, şêf! Ma vê mücadeleya ku hûn li hember marsûpîlamê dimeşînin we devam bike? Rêza Ryan, Bigirin bere Em nebin. şêf, ev marsûpîlamiyan ji ku tê? Hûn ê ji vir ha çi bikin hela ka bêjin. Şêf, ji kerema Ji xwe kerema xwe agahiyê İnsanan bidin merak hinekî. dikin. Dibe ku ji bo revê ev derfeta me ya dawîn be. Ji kerema xwe merdivena bi kar bînin û ji vir derkevin. Bila tu kes nemîne li vir. Bibexşîne delalê. Bêdeng be, aram be. Derî li vê aliyê ye xanim. Ew rica dikim xanima delal. Hûba! Ew li vir e! Marsupilami! Ew! Wî bidin sekinandin! Ji pêlikan direve! Ew li wê der e! Wî bigirin! Wî bigirin zû! Kîja pêlikan bi kar tînin? Ew dîsa wenda kir. Tu gêjekî hanê, tu gêjekî, gêj! Na, ez ê wî biqefêlim. Nikare ji vir derkeve. Cinawirê sefîl, bidin dû min zû. Mükemmel. Ji bo te sürprîzeke min heye Marsupilami. Ji bo wext derbas be divê em xwe veşêrin haydê. Li ku be em hatin? Ha? Ey tu çi dikî Marsu? Ha? Waye li wir in. Na. Ez bawer nakim nabe nabe. Hadi. Ay! Oh! Hadi Marsu. Tu ji vê re çi dibêjî Marsupilami? Qetiyen nabe. Her tişt di bin kontrola me de ye û rêzdar Beklayn nêçîrvanekî xwedî tecrûbe ye. Ez ê berdim û hûn ê şilo pilo bibin. Çawa we eciband? Tu kes ne di telûkê de ye. Aha, binêrin. Zarok jî li wir e. Yekî wî xelas bike. Hey! Îcarê îhtimala revê nema. Marsupilami, alî min bike. Alî bike ez dikevim. Oh, ez dikarim binêrim. Oh! Na zarokê biçûk bikeve. Yekî alî bike. Ka bisekine, carek jî vê biceribîne. Marsu! Oh! Her bijî! Spas dikim Marsûpilamî. Jîndareke ecêb e. Bila yek wî kelepçe bike. Di dawiyê de li mala xwe yê Marsûpilamê. Huba! Ez û hevalên xwe em ê tu carî tecbîr nekin Marsûpilamê. Ev ji New Yorkê diyariyeke biçûk e. Her ku lê binêrî me bi bîr bîne. Huba! Bi xatirê te Marsûpilamê. Bî! Ha ha ha!